دنگیگن دنگی هر چهار پارچه کردستانه. جنابند آروچیان رادیو دنگه گلدن باشگو دارین هجا ایرو ششی ترمه 2024 جنابند آروچیان رادیو دنگه گلدن باشگو دارین هجا ایرو ششی ترمه 2024 شمیل بروکسل ساعت 11 لامده 12 امنو چندنا و روژه ده پیشکش بکندم دم آزادی رهبر آپویه لشکرین ترک بسر گنده بلخشه ناوچه کرچوسکه دگرتن گندی لمزگفته کوم کرن اپراسیون لشکری کود 18 حزیران دل هرما چای ما و یا ناوچه حسکی پا ایلیه هاتبو دست بکرن بشرد 22 حزیران ده بلاوی ناوچه کرچوسکه بو اددومه ده ساعتین سر سبیده لشکران بسر گنده بلخشه یا هرما توره یا کرچوسته دگرتن هاتیار کرن کل گنده 7 کس ده هاتنه بنچاف کرن دور پیچ و سرده گرتنا مالانdı دومه ددما بنچافکine de leşkeran gundi derp kirine u şeniyen gund limizgefta gund hatine kom kirin litaxa bayındırlık alınavenda eli heji de çarçuğa hemen operasyone de biser malanda hat girtin de serde girtinin malanda Abdul Celil gitmez u hevjinavi yüksel gitmez hatın bençafkirin hat zani kudu valatiyen hatire bençafkirin birine fermandariya cendirmeyen a elihi Devlet Atık günden dohoke toparangir gelek khani xrab bun erişen Devlet Atık adagir ker yeni serbaşure Kurdistan'a devam dikken ve çarçuya planı dagir kirne de duh bişev arteş Atık günde guherze yaser binavçe Ahmediye yaser bi dohoke toparangir lekuri agahiyan arteş Atık rast gün toparangir yejber erişe gelek khaniyen valatiyan xrab buye her va vasaytek ya valatiyan ji ziyan ditiye lekuri dimen u veneyan ziyanek mezin girişte khaniyen valatiyan deri u pencere şikestine jiber erişa devlet atır tırsek mezin ketnava halke gund zaruk haya dane sahare nekarin jiber erişan razan لرقه و باشوری کردستان لیدجی داگیر کریا ترک سازی و ریخسین مافیا مروان هن کسیتان کامپانی اکدان دست بکرن لباشوری کردستان و عراقی جقادا جواکی نرازی بونه که زیده لیدجی داگیر کریا ترکیه هری داوی گلک سازی و ریخسین مافیا مروان ان عراقی بناوی بانگه که حقوقیان نشتمانی کامپانی اکدان دست بکرن ده دوام از سرناوی کامپانی ده اشارت براواستاندن داگیر کریا ترک و سوجین و ین شرط کرن ده سری ده سازی و ریخسین ده de bankla gele Irak'a diken u bevirenki hitabı hükümet u parlamena Irak'a neteveniyek bu itavaya cihane diken devlet atırk bu anina hezazede yalısar duhuk uzahoye tavahi kanune nav netevi bümpedike ciber ve dagir keriye ve gelek valatiyan gond u bajaruken herime koçber bune arteş atırk edib benden leşkeri tevgere valatiyan Irak'ı kontrol dike u dışopine de metna kampanyada tedes şankerin ku devlet atırk jibu dagir kina haka Irak
Irakê PKK weke hincet nîşan dide û wiha tê gotin. Em hemû ji rêxistin keset û tevaya tevgerên hukukî sivîl ên nîştimanî bank li gelê Iraqê û tevaya hêzên sivîl dikin ku li pêşiya vê dagirkeriya Tirk a li ser Iraqê bisekirin. Sazî û rêxistinên mafê mirovan dest şan dikin ku dewleta Tirk ji serweriya xaka Iraqê û jiyana xelkê herêmê re rêzê nagire û azadiya wan bi pê dike û banga xwe wiha didomîne. Em bank li hêzên navneteweyên bi parastina ewlekarî û aştiya navneteweyî eleqederin dikin û beriya ku dagirkeriya xwe li ser axa Iraqê berfireh bike û bigîje Kerkûkê dagirkeriya Tirk rawastînin. Di benda kampanyayê de heft daxwazên cuda jî cih dikirin. Çar dilsozên botanê xeta agirê çaran vejiyandin. Rojnavan Roken Tolhildan derbarê çar lehengên azadiyê bürüst çekdar Kamuran û dilsoz de nivîsek nivîsiye û dibêje van lehengên azadiyê serkeftina rihê berxwedanê mîsogerkirine. Rojnavan Roken wiha dewam dike. 20 Hezîrana 2024 li nav bihuşta botanê çar Campereyên bi navê Bürüz Kato, Rustem Çekdar Kato, Kamuran Teyrebas û Dilsoz Gabar li hemberî barbarên Osmanî heya nefesa xwe ya dawî têkoşîn kirin. Ji lehengên botana Mîran Basrî Cîn bi navê şoreşgerî Bürüskê Katoyê di nava malbateke welatperwer de hatiye dinyayê û bi hestên welatparêzî mezin dibe û di ciwantiya xwe de tevlî nava refên gerîla dibe. Digot civak û gelê min dibin zilma zordestiyan de ye. Nasneme ziman çand û hebûna me tê qirkirin. Erkê min têkoşîn û cenga di oxira bi dest xistina nirxên civaka min de ye. Bürüsk wiha dewam dike. PKK civata ahlaqî, estetik, dürüstî, wekevî, wijdan, adalet û mirovên dilpakin. Bi fikrê rêberapo û coş û kelejana jiyana PKK hata nefesê xwe ya dawî li tijî dagirkeran têkoşîn kir. Rostem Çekdar Kato yanî Sefer Temel jî zarokê bohtanê qehreman e û bi xeyala xwe bi xeyala xwe li xwe kirine cil û bergên gerîla mezin bû. Di ciwantiya xwe de dest bi kar kir û di sala 2013 de tevlî nava refên gerîla bû û bû milîtaneke pêşeng û qehreman. Di cenga Xaburê de birhê serkeftina mezin têkoşînê dike û dibe Tolhilderê, Bargiran, Esmer û Zelala. Arvîn Hüseynî bi nasnav Dilsoz jî li Rûşlatê Kurdistanê li bajarê Şah û çavên xwe li dinêve dike. Bi hestên welatparêzî mezin dibe şahîdê zext û zora rejima Îranê û ya li ser gelê Kurdiyê Rûşlatê Kurdistanê. Dilsoz PKK weke partî û pêşengê azadiya Kurd û Kurdistanê dibîne û di sala 2018 de tevlî nava refên gerîla dibe û dibe milîtaneke pêşeng ya Apoyî. Lehengê Apoyî Dilsoz bi hêrsa xwe ji bo gihîştina armancê diçe Bakurê Kurdistanê. Gerîla Dilsoz li oxira jiyaneke azad te û bi dilsoziya azadiyê re li herêma botanê têkoşîn kir û tevlî karwanên emirên Kurdistanê bû. Kamuran Teyrebas Yılmaz Sala di sala 2095 de li Colemergê di nava malbatê welatparêz de jî dayîk dibe. Di zarokatiya xwe de gerîla nas dike û di ciwantiya xwe de dibêje ez ê biçim dergûşa mirovaniyê Zaxrosan. Di sala 2013 de berê xwe dide Zaxrosan. Kamuranê Teyrebas di demekekên de xwe gihand asla gerîlatiya modernîteya demokratîk û paraznameyên rêberapo dike çira jiyana xwe ye. Kamuran li her qat û di her xebatê de roleke stratejîk û diyarker dilêze. Kamuran di mercên giran de paş tegav naavêt û derbeyên encamgir li dijmin da. Bi kelecaneke sotîner xaka botanê hembêz kir û li şûnwarê Egît û Adilan têkoşînê destanê kir. Rojnavan Roken Tolhildan herî dawî dibêje Bürüsk, Çekdar, Kamuran û Dilsoz bûne vejînerê rihê çaran. Rêzê çalakên jinên ciwan bi şano û standê didome. Jinên ciwan ên tekoşer tekojin û jinên ciwan ê internasyonelî ji bo azadiya fîzîkî ya rêber Abdullah Öcalan li bajarê Strasbourg Fransayê rêzê çalakên çar rojan danê dest pê kirin di roja duyemîn de didome. Roja duyemîn a rêzê çalakên di çarçoya pêngava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkira Kurd re çareserî hatiye dest pê kirin ve heta heftê tirmehê bidomin li Plas Clermont bi stand hate vekirin.
دستان دل سرجیان ریبر عبدالله اوچالان و تکوشینه تجدید مشاندن بر تکنجیواکی سیاسی و پارادیگمای کنفدرالیسم دموکراتیک به زمان جداهات نقاش کردن. پرتوکن ریبر عبدالله اوچالان اینکو به زمان جداهاتنه ورگراندن دستان ده جی خواه گرتن در روژا دیمینا چالاکی ده کود چارچو و رزه چالاکین ده بر ناوی ریویتیا آزادی ده هاتل درخستن ده شانو السر باندورین مدیای دیجیتال السر جوانان تاجیز میلیتاریزم و سرکاری hatta peşandan. Dışanı de hatta şankerin ku modernite kapitalist bivan amburan civake poştiko luguri ve ke ferdperesti u be gire dayi ji faşizm ji her kudiçe xabre xistindike. Dışanı de hatta şankerin ku çare seriye hemu perskire kan paradigmaya demokratik ekolojik azadiya jne ya konfederalizma demokratik ریبر عبدالله اوچالانه و به گوتین تماتیک هات دیارکرین کود و هر که جبوی که خبری خستن بکه شانو بدروشمن جنجیان آزادی بیجی سروک آپو بداوی بو گلن فرانسای علاقه که مزن نشانی بروشور و بلاوکن هاتن بلاو کرندان. Biryara dadgehe Türk seta Pürtükan ریبر عبدالله اوچالان گوت نسوجه بسالان دادگه Türk Pürtükan ریبر پو قدخه کرنه او دستور نادن کو گل برحتی بخوینه دکن سببن لپرسینان او لسر و مروان داویجه زندانان گلک سازی او دزگین دموکراتیک جبر و هاتن دارزاندن دادگه ها بلند دیو مجاره ده بریارک دا او گوت نابه کو اف پürtük وره قدخه کرن ده سال 2015 ده لدامزرین روشان خانه آرامه رضوان ساین جبر کو پارازنامه ریبر اپو چاپ کر لپرسین hat spekerin paşeji dozle hatevekerin dadgi ha cezaya giren çardemin ya İstanbul ejibi itaya propaganda rexistine 2 sal u 6 meh cezalı sayın beri pişti ve sayın serli dadgi ha bilanta dadgi ha bilant tekildari ve biryarek balkeşta de biryare de diyardike kutişteke rexistine ravabike u bu parizette de tüneye u biryare hatiye dayin letici hukukiye dadgeha cezaya giran jipişti biryara dadgeha bilen derbare Rıdvan Sayın de biryare berateda. Limerdin Edene u Mersin'e bu girtiyan çalaki hattı darxısın evde 124 rojun girtiyen siyasi lızındanın devlet atırk berxudanek mezin demeşinin. Jibo azadiya rebera po derne kevin hevditina malbatan u dadkihen devlet atırk boykot diken le derveci malbat u hizmen girtiyan jibo dengevan bidin biyisten dınava çalaki andene. Limerdin'e bisedan kez beştari çalakiye bun. Girsiyay ku pankarta tecrit evdavi biken rakirin peşi avahya AKP da huyanidan. Peşi li sernavê girseya xaftin hat kirin piştî parlamentera bajar Beritan Güneş axivî piştî xaftinan girse çalakya rûniştere darxist bi heman armancê li Mêrsînê jî çalakî hebû çalakya vê hefteyê bi beşdariya gelek kesan li pêşiya zindana Tarsusê pêk hat li sernavê çalekgeran dayika Aştiye Meryem Erbey axivî got demil dest tecîtê li ser zarokên me rakin rêxistina dem partî û malbatên girtiyan li Edenê jî xwestin li pêşiya AKP tecîtê şermezar bikin lê polisen de silatar faşist dorlu girsiya gel girten u ev asten kirin. Girseli dici astenge polisan çalakya rûniştine pêkanî her wa bi duruşmeyan tecît şermezar kirin u berxwedana girtiyan silav kirin. Du nöbeta İstanbul'e de banga xwedî derketina Çapemeniya azad hat kirin nöbeta ku hêzên ket aştî û demokrasiyê li dijî deste serkirina şaredariya Colemeygelê Beyoğlu'ya daye dest pê kirin devam dike. Parlamentere Partiya Wekhev û Demokrasiya ya gelan dem Partiya İstanbulê Özgür Saki nûneren partiyên siyasî rêxistinên kede û rêxistinên civaka sivîl û gelek welatî tevî nöbetê bûn. Endama mesajine ya dem partiyê Zübeyde İnce diyar kir ku li welayet zexteke tirsinak serwere û anî ziman ku hevdê dayên zexta navborî bu politik sansure be nuxumandın. İnce dest şankir ku qayyumên ku jiber hatta naha tayin şaredariyên dem partiye hatine kirin hev hatiye dayin bu politikên sensure cuda ben nîqaş kirin. Parlamenter dem partiya İstanbul'e Özgür Saki diyarkir ku desthilatdarî bi deste serkîna vîna gelê Kurd parasına desthilatdariya xwe armanc dike got lê nikare bike. Divan xakan de politikên faşîst û metingerî nûne lê têkoşîna gelên bin dest tevgera jine û tevgera azadiya Kurd ji wan
جوان ناترسه Özgür Sakyani zaman ku politikên zextê yên li desthilatdariyê bi desteserkirina vînê re ne sînordare û balkişan ser heş xebatkarên çepemeniya azad ên ji ber xebatên xwe yên rojnamavaniyê cezayê girtîgehê li wan hatiye birîn. Devlet Atırkundaki Tiltemir'e topbaranke li bajarê Tiltemir'e hatraganı ku Devlet Atırka dagirker çetên ve nîveşevê gunde Tiltavîl ê rojavayê bajarê Tiltemir'e bi çekên giran topbaranker lebele agahiyên derbarê encamên topbaranê de nehatiye bidestxistin. Rûçeyame dawiyê Mesûd Pisişkiyan bu serokkomarê İranê berdevke komisyona hilbijartinê ya İranê Muhsin İslami di derbarê encamên tora duyemîna hilbijartina serokkomartiya İranê de daxuyaniyek da Muhsin İslami ragihan ji giştî 30 milyon 573,901 dengan Mesûd Pişkiyan 16 milyon 384,403 dengan wergirtiye. Saîd Celîlî jî 13 milyon 508,379 dengan wergirtiye. İslamî dazanin ku li gur encamên heyî Mesûd Pişkiyan bu serokkomarê İranê. Dele godanêja anha xatirê we de baş.